Endamê Serkirdayetiya Rêxistina Asûrî ya Demokratîk Beşîr Se'dî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku ew weke pêkhateyeke resen ji gelê Sûriyê doza pêwendiyên xweş di navbera Kurd, Ereb, Asûrî, Siryanî û pêkhateyên din de dikin. Herwiha nîşan bi wê yekê da ku dîrokeke hevbeş di navbera hemû pêkhateyan de heye. Helbet em gelê Asûrî Siryanî, Kurd, Ereb û pêkhateyên din bi hezarên salan bi biratî li gel hev jiyan. Bi sedsalên dirêj azarkêşiya hevbeş di navbera gelên Kurd û Aşûrî Siryanî de heye. Sadî bi erênî li pêwendiyên rêxistina Asûrî û tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dinare. Di dema 57 salên borî de pêwendiyên erênî di navbera rêxistinên Asûrî û tevgera Kurdî de hebûn. Li ser bingeha êş û nerînên hevbeş derbarê siberojeke li ser binemaya dadwerî, mafên mirovan û hevwelatiya wek hev. Ji bo pêkanîna vê xewnê me li gel hev kar kir. Em tevlî tevgera siyasî ya Sûrî bûn. Di heman çerçoveyê de lêkolerê Asûrî Seîd Lehdo ji Rûdawê re diyar kir ku sedema têkbirina pêwendiyan vedigere siyasetên rejîma Sûriyê. Bê guman peywendî di navbera pêkhateyên Sûrî de gelekî baş bûn. Lê rejîmê bi zordarî, keysbazî û siyaseta xwe Mixabin ev peywendî têk birin. Em îro di encamên vê têk birinê li meydana Sûriyê dibînin, em dibînin çawa xelk şerê hev dikin, çawa hevdu dikujin, ev yek ne nerîtiya gelê Sûrî ye bi hemû pêkhateyên xwe. Araziyê me ew e ku civakeke cewaz dirust bibe, civakeke aram, civakeke hevgirtî, demokrasiyeke rasteqîne ji tevan re pêk bîne. Her wiha rûmet û mafê tevan bi awayekî wek hev biparêze. Li gorî nerîn û lêdwanên serkirdeyên Rêxistina Asûrî ya Demokratîk pêwîstiya hemû pêkhateyên gelê Sûriyê bi aramî û aştiyê heye, bi wateya ku şer, kuştin û pevçûn ne ji nerîta gelê Sûriyê ye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.